Danayê tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Teyvit Revîn, Dîn îman û xalîman her niştiman. Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran, Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Bînerê me hêja û delal ev dem û hemî demê we xweş bin. Bi navê xwe bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurdê Sûriya ez bi xêr hatina tevlîbûna we dikim. Em îro bi we re ne di xelekeke nû de ji bernama me Kurdên Dehîner. Borîna çilrojiya koçkirina Rewşenbîrê me yê qedirgiran Abdulsamed Dawûd got çû ser dilovaniya Xwedê cihî bihişt bê. Me xwest em îro xelekekê li dar xin ku em jiyana vî Kurdê dehîner bi mêvanê xwe re gotûbêj bikin çi di warê siyasî de, çi di warê rewşenbîrî de û çi di warê çalakiyê de, çalakvanî de. Mêvanê me malbata wî ne, heval û dilsozê wî ne. Ez bi hêvî me ku em hûn me bişopênin û hûn li jiyana vî kesê hêja guhdarî bikin. Abdulsamed Dawûd di sala 1948 de ji dayik bûye li gundê Girkê de Qoriya. Ji bawername endezyariya çandiniyê ji Zankoa Helebê wergirtiye, her wiha hatiye hilbijartin weke perpirsekî di sendîkeya sendîkeya endezyariya çandiniyê de sala 1991 de. Gelekî çalak bû û siyasetmedarekî xurt bû. Ji berhemê wî nivîsî diwar Berhemê wî nivîsî hin ji wa kitêba bi navê Necm Kurdistan Ellame Yilmaz Gonî bi alîkariya rehmetî Hemze Ehmed sala 1989 de çap kiriye. Pirtûka bi navê El-Hîzam El-Arabî fi Cezîra 2003 El-Întifada El-Kurdiye Saniye ku ser şehîdbûna Şêx Meşûq El-Xiznewî diştexilê di sala 2007 de Kurte kitêbeka çîrokî bi navê Bîdayat Nîhaya kitêba El-Meşail El-Eşera 2019 pirtûka Melayê Cizîrî 2019 pirtûkeka dwarê helbestê de bi navê Asimet El-Îlah ew jî 2019 û pirtûka Xezain Dilovan û pirtûka wî bi zimanê Kurdî nivîsiya bi navê Evîndarê Tema Di sihê meha cotmeha îsal de çû ser dilovaniya Xwedê ku cihî wî bihişt bê. Temaşevanê me hêja ez ê niha bi xêr hatinê bi mêvanê xwe yê bi me re amade kim. Ê di stûdyo de pêşî malbata rehmetî û bi xêr hatin Letîfa Xan êvara baş. Êvar baş, hûn jî bi xêr hatine, hûn tev di ser serê me, ser çavê me hatine. Înşallah vê xelekê em bi xêr û xweşî bi hev dû re derbas kin. Hûn tev di mêvanê Ebû Dawid in, lê mixabin Ebû Dawid ne hazir e. Hûn ser sera ser çava hatine. Dilvaniya Xwedê lê bê ez sersaxiyê ji wer dixwazim ji malbatê gişî re û ji hemî dost û hevalî wî û xwendekarî wî re. Bi rastî me dibistanek bû bavê Dawûd û yanî em hemî pê êşîn. Ez xêrhatina te jî dikim kekê Mecîd û xweşka Sema û em bi xêr hatin. Spas bi Xwedê xêrê bo tu spasiya we gelekî dikin ji bo vî karê hûn pê rabûne. Ya للاسف yani baba dûrî me yî. Belê. Bi xêr hatî xweşka Sema. Xêr hatî spas. Mêvanê me yî ê me re jî amade mamosta Fewaz Ebdê. Bi xêr hatî mamosta. Sax bê di nav xêrê de be. Tu yek ji hevalê mamoste bûyî, me dixwest tu jî hazir bê me re mamosteya Ehmed Îsmaîl ew jî hevalekî mamoste ye. Ser çavay, ehla û sehla. Gelkî bi xêr hatin. Mamoste Ne'met Dawûd birayê rehmetî ew jî bi me re ye. Tu bi xêr hatî mamosta. Deng nayê te? درست. Xebêjê. He? Deng deng tê te? Deng tê te mamosta? Avesta xweşka Avesta keçika rehmetî ew jî bi me re ye. Tu bi xêr hatî Avesta. Dengê min tê te Avesta? Deng çêbû. Tamam deng çêbû deng hatime. Tu bi xêr hatî. Ser çava ehla û sehla tu jî bi xêr hatî. Gelkî bi xêr. Pêşiyê piçkî înterneta Qamişlo lawaza li me bibûrin temaşevanê me hêja. Em ê destpêkê çine cem malbata rehmetî cem Mecîda Xan, Letîfa Xan pirsan pêşî ji te ya. Kerem bik. Tu wek tu wek hevjina rehmetî yanî te emrek pê re bûrand kesekî siyasetmedar bû nivîskar bû çalakvan bû rewşenbîr bû we gelek qonax pev re derbas kirin çi bi xweşî çi bi nexweşî dikarê çi ji me ser vê jiyana te wîna tev de qeda dikarî bê ji me ser biştixilî. Ê bi Xwedê ez ê çi bêjim xweha delalî. Yanî bavê Dawid insan bû, insankê siyasî bû, karê xwe dikir bi zanebûn, bi parastin, bi karîbû tewafiq têxin navbêna karê xwe de û malbatê de û tevgera zaroka de zarwê xwe. Lê daîmen û daîmen jî mesleha wî nî am ser a xas re bû teb'an û gelekî yanî karê xwe serbestî dikir lê diteebî gelekî. Yanî carna mixabin carna bi du roj sê roj zarokê xwe nedidît. Ji ber karê wî giran bû. Bi rast ruhnî dikir yanî ew dixwest yanî gavekê bavê jî got ji Salihê wek dibêje qediya wî re bi. Yanî qediya kurdî li cem wîna gelekî muhim bû bi rastî. Çi çi wilo tiştnê wilo giring di jiyana we de bi hev re ê ku wilo weke nîşanekê di bîra te de çi bi xweşî çi bi nexweşî li ber derbas bû. Ê bi Xwedê heyata me jî wek heyata ey yekî mutezewic yanî bi xweşî jî hebû, bi rastî û tealayî jî hebû. Meselen tu karî bêje iqtîsadiyen jî wed'ê wîna hinekî te'ban bû bes ne Mesela tenê meaş bû diêtiya bi vî tiştê hanê fe nikarîbû gava xwe yî seqafî xweşkayî bavêje ji ber wek mişter got wed'ê wî iqtîsadî hinekî li paş bû. Îca hikûmetê jî taban tade lê dikir û gelek tadayî xwar ji alî hikûmetê de wextê taban ev kitêba xwe ez ne tenê îşê ez vanê dikişa navêjim bes a Hîzam el Arabî Ya ziyara Erebî gelekî hêşa. Gelekê cara li dewamê wî hat hedidandin û jêr gotin ku kîtabek xetî ji mer deyne, heke ev kitêba ya tiştekî de tê tunegê, ji ber ku bi navekî mistear da ketibû Berzan Mecîdo bû. Eywa, navê xwe da xist. Eywa got heger gi te çêkir bi ev kitêb û li te bê heqîqan nûtiyê heft carî tê bê şeniqandin. Di bin vê tirsê dê û di bin ev karaya ev karê vê kitêbê jî çi kesê xwendiyê zanin bê çi meseleyê yanî meşrûekî zêrînî ye eva ya ne kitêbek ye. Meşrûekî zêrînî ye ku bi sedê sala derbas be û dehê ehzaba jî çêbibin wê tim û tim Ev kitêba wî na ruhnîk bi li pêşiya çi kesê ku berê xwe bide vê qediyê û kare bi gavekê bavêje wê bi eqilê min wê bi hacetî vê kitêbê bibin. Belê karekî giring bû, karekî mêranî bû yanî ne hemî kes karê biwêrê yanî di dema hikûmeta Be'es de û ku piştî niha 50 sal û ev qas şerê ha hê hikim dike û hê zilmê dike û hê tiştê dike ê çawa wî çaxî mewcûd bû ev Projeyeke be'sî bû yanî û dijî wê re bû sernivîsî yanî bi rastî karekî mêranî bû ne hemû kes karê wilo bikê. Ebeden sînga xwe de da ber ji ber Sergo sihiyên sîh salî nexweş bû jî. Erê yanî sihiyên jî wek lawkê min got ino ev sîh sal teban bi sikerî bû û bi sedê cara dihat meselen dihat ser desta jî dihat malê yanî gelekê cara hevalên wî rahiştinê wî anînin malê ji ber ji xwe diçû. Û tev wilo jî nedisekinî, karê xwe dikir. Û elhemdulillah berdewam bû karê wî na heta roja em çi bêjin 2014 hat Tirkî. Taban ez û zarok li Sûrî man. Ewaya hat Tirkî ez nizanim ew fetra gil Tirkî ma ê min jî telebî ji min hat ez derketim hatim Elmanya. Wextê giz hatim heta gîjarê tu zanî îqame bi dest min ket min şand du wan. Ê wî ew û zarokê xwe ala esas tev di pê bên bigihên me ê herdwê mezin çênebûn ew û keçik hat giya me. Fe Teqrîben tu karibê çar meha, pênc meha wilo siheta wî na ne gelekî bû. Me carekê bir bi hacetî misteşfê bû û dor ev nexweşî lê peyda bû. Gurçkek wî na helanên rasin. Ama çi pê dike ku mişter got çar meh. Ê û piştî wêna elhemdulillah siheta wî vegeriya di sala. Piştre dîsa ke lê vegeriya gurçka di istisal kirin. Bi vî rengê hanê heyata xwe jiyana xwe li Elmanya kir. Wek dibêje me got ino belkî giya Elmanya rehet bibe. Me nizanîbû ev bi êşa bi wek dibêje xezeb jêr hat û ne ji bo gava xwe bavêje ne ji rehetiyê bibîne û koçber bû. Sîhê Oktoberê koçber bû û serê we sax be. Serê malbatê dil te sax be. Yanî ev bi mijûliyayî bi nivîsandinê, bi karî wî siyasî, bi çalakiyê wî civakî te'del mala wî nekir, kêmayî nexiste rexê malê de. Têkiliyê we wîna pevre çawa bûn di vî warî de? Bi Xwedê tewafiq ewîna dikir tewafiq lê ille mero jî pê diêşiya ne maqûl e yanî wexta ku meselen zarok şevekê carê carê bi şeva ku mu'temer hebana wile konferansat hebana ille şevek ku di do zarê xwe nedidît wekî din îctîmaata carê nîvê şevê saet sisê çarê sibeha meselen dihat gişt edayî bû ji zaroka re jî û ji ji min re jî Lê divê min jî destê xwe bida destê wî ji ber evaya doza wî bû. Min jî yanî divê ez jî alî wî bikim. Fe qade pêl me dihat, ne gil me nedihat. Lê em çi bikin? Şekil am aile xeterê. Şekil am yanî em bi xwe jî di xeterê de bûn yanî wek mesela siyasî bin Sûriye ez bim qey çi siyasî heye ne bes em tenê. Mecîd dikaribe tu jî ji me re biştexilê ser vê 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 xalê. Yanî yanî zarok di mal de bavêya çê şixul heta nîro vegerê mal dibazine pêşiyayî xwe zer dikinê de û zarok dê û bavê xwe vegirê dayîna. Ça tê çawa ji mir bêjî vê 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 xalê? Bi Xwedê wek te got mirov ekîd bav û dê xwe girêdayî lê di wê dema han de û dema ku wek dibê di di yanî herî xurtbûna xwe de bû û kar dikir dikar bêje ez jî zêde biçûk bûm wê çaxê. Û Sema jî taban fe tiştekî pêr çêdibûn ji vî alî di ti carî ji mir nedigot û yanî nedihişt mirov ti carî nas bike bê çi diku mirov bi vê xeteriyê bihise. Yanî ag nas dikir bêtir mama bû. Lê yek ez karim vê nabêjim meselen min li Şamê dest bi xwendina xwe kir û min dev ji xwendinê qeriya û yanî ji ber vê tirsê min xwend tib dixwend lê em gihan çîkekê gin û ez dev ji xwendina xwe biqerim û ez bêm derkevim ji Sûrî wê çêtir bi çima ji ber ku wek hûn zanin wê çaxê yanî wek bê hikûmetê jî nas kiribû bê xwediyê va kitêba kî ye. فممكن bû wek me digot fi eye wext bên min bigirin nû ka çima ka bavê te bikûye bavê xwe ji me bikûye. Yani ev jî şeklek ji xeterê ev jî tiştek wek me kar bê tirs mero heye yani. Tev de bin tirsê de bûn belê. Em bin tirsê Derketim ji Sûrî Şamê me deşxwendê qeriya ji bo wilo yani Ev ji alî min de ez karim bêjim. Wekî din wek min got ji 2000 heya 2014 jî te dî derket hat Tirkî yanî mero wek tu bêj biçûk e mero gelkî va tişta nizan û wî bi xwe jî wilo ji zarokê xwe nedigotin ev û mere ji bo wa di tirsekê neeyşîne nas nekin bê bira çi heye hew. Lê rast zarok pê nedihisiyan lê daîmen wek dibê şirîka wî pê dihisiya. Tim û tirsê de bûn. Taban tu zanî pê zarok wexta dê û bav hebin, bav ne hazir bê distê dê de bi. Mesela zarokê min heta biçûçik bûn, mesela min ders ma dersê wan min ji wan re digotin, min wan diellimand, min alîkarî bi bavê wan re dikir. Lê wexta ew jî hazir baya nîzamî bû ziyadê enil lizûm. Nîzama wî di hundir de eskerî bû dikare bêje. Lê tevûlo jî henaneta wî jî hebû ji zarokê wî re. Ez çi bêjim? Ya wî çî rast bû nû ji bo ku zarok Di berê zaroka dida seqafetê. Dixwest zarok Em gozê vê pirsê ji te kim yanî dibê wexta tu zaroka xwe bielmênî hij xwendinê bikî hij nivîsandinê bikî mejiyê wî fereh bê pirtûkxaneyeke welo piçûçik jî bê di mala xwe de peyde ke wexta ew zarok bînî pirtûkxane di malê de heye wê bê hemdî xwe wextê bînî dê û bav dirajine kitêbê dixwîn ew zarok jî wê riyê digirê yanî ev tişt li cem zarokê te peyde bû weke bavê wana belkî bi saeta dixwend û dinivîsî. Rast. Rast e. Hebû mekteba îna pirtûkxana îna yanî di mal de hebû çar taban li Sûrî bes li vir tune ye li vir Mixabin tu zanî li vê dikê. Û wek te got yanî timî kêfa ji xwendinê dihat û timî zarokî jî bixwînin yanî di tiştbayî wek dibê Muqeddes bû. Numareyek bû. Xwendin û kurdayetî. Hew ne zêde. Kurdayetî ev aya Hûn pê ser bilind in em tev de jî pê ser bilind in. Yani bisewirîn ku hema çend saetin li vala hebaya dikarî bêjî dersê Qur'anê dida zarokê xwe, dikarî bêjî dersê wan Îngilîzî dida wan. Yanî dewre ha wextê ku etle bû û havîna a zaroka yê ê wîna ne wana herkê dewre û li tixesisan ji wana re. Zimanê Kurdî û Quran û zimanê Îngilîzî ev hersî jî di hundir û di dida wan fe zaroka digot esir baba em ê derkevin zarok dilîzin digot e e yanî ê wan ille dewrê wan berdewam bûn. Wan hersî mehê havînê di berdewam bû dewrê wan. Her sal bû. Her sal. Ez ê Latifa Xan ez ê li we vegerim niza ev êsta bi me re ya di stûdyo de ji ber internetayê lawaz e belkî herî. Mamoste Abdulbaqî ev êsta me re ya. Mamoste Nimet me re ye tiştek. Nemerena. Mamoste Fewaz mereye. Belê belê swara. Êvar baş mamoste carke dî. Fermo. Êvar baş ser Mamoste Fewaz dikarê ji me re bi axivê ser hûn hevalê hev bûn, têkiliyê û bi hev re hebûn, demeke baş, dema çûna wî li Tirkî li wir ma te çawa wî nas kir, kesayetiya wî, tu ji me re behsa wî kir, ji me re behsa pirtûkî wî, çapkirina wa, çi îşkalî ketiye, çi tehde li derûniya wî kir vî tiştî. Dikarî ji me re ser vê biaxivê? Belê. Mamoste Abdulsamad ji sala 84 ve ez me ew nas kir. Dema ji gund me mala xwe anî Qamişlo di wê salê de me ew nas kir. Di wê demê de me her duka di heman partiyê de jî kar dikir, Partiya Hevgirtina Gel. Di demekê de bû berpirsiyarê min û di wir de bêhtir ez pê ve hatim girêdan dema min ew rastiya wî û dilgermiya wî di kurdewarê kurdewarî de dît. Û hêdî hêdî ew naskirin bû dostanî, bû hevaltî, bû ji biratiyê jî xurttir di dema dawî de. Di dema ku hat Tirkî ez berî wî derketibûm Tirkî. Li wê de destpêkê dor heft heşt meha rewşa wî pir lawaz bû. Karê wî ji ber karê ku ji bo hatibûn ew pê wek dêjim spartibûnê hat pêk nehat di hin problem di hikûmeta demkî de hebûn û him jî sersariya hin hevalên wî nê partiyê. Eme ji sala not û du duwa dim dev ji karê ez ji partiyê dûr ketim. Lê têkiliyê min pê re man heta gogê koça dawî kir. Di Tirkiyê de di wa heşt mehê pêşî de dema ku li Stenbolê ma zehmetî kêşan. Him cê razana wî nexweş bû, him wek xerciya ku didanê gelekî kêm bû. Em naxwazin ser va mesela hinkî biaxivin. Lê di wê dekê de wê demê ji ber hatibû ku derbasî hikûmetê bibe lê heşt meha dereng ket. Di wê dekê de tiştekî normal e ku ji partiya wî bê xwestin wîna xerckirina xerciya wîna bidênê. Lê heta bi cê razana wî jî di ofîsa layê hevalekî xwe de radiza û xercikî pir kêm didanê dê ta gogê wek dibêjin erêbûn ser karê we hat bibe alîkarê wezîrê çandiniyê li Entabê. Piştî hat Entabê jî ez wê demê li Mardînê bûm, dûra çûm Batmanê lê serdan di nav min û wîna de hebûn. Li wê dekê dîsa jî piştî ku Siûdiye û Qetar pere ser hikûmeta demkî qut kirin, li wir dîsa rewşa wî lawaz bû. Lê tev wilo jî di tiştê ku dixwest digot ez çapa di diwa ji pirtûka xwe a Hîzam el Erebî derxînim. Di wê dekê dikarîbû di wê salê de çapa di diwa derxe û bi navê xwe derîne û di nav di kevana de danî Berzan Mecîd û ji bo zanibin ku a pêşî Ew pirtûkiya wî ye. Belê û pirtûk dema pêşî jî gava ku nû li Qamişlê çap kir wê û di çapa di duwa di wî gotiyê jî wî çaxê me jêr li kompûter dixist û me jêr xîle wek dejin qaba wê jî çêkir ew di hundirê wê tirsê di hundirê wê di tev wê qasa tirsa ku hebû jî û zanîbû bi ev pirtûk çi qasî wê tadê bigihînê wê zordariyê bigihînê lê digot ev tişt gerek mirov ku em îro nekin wê kî bikin. Pir êgo bixwaze zanibe bê çi zehmetî kişane kare pêşgotina çapa di diwa bixwîne bi firehî li ser axivî. Li wê de hikûmeta demkî karê wêna qels bû. Ez dixwazim wek bûye serpêhatikê wî bêjim. Dema ku serdanekê dest çûm cem wîna tiştekî xwe ji min venedişard helbestek nivîsandibû dev davêt hikûmeta devkî demkî. Piştî ku min xelas kir min got te tişt di wa nehiştiye mane tu jî yek ji wa yî. Keniya ku hema ez jî tev wa got ez ne wek wa ba ma min qîma xwe bi wana netanî. Gerek ez dev ji wa berdim. Madem ku vî karî nakin tiştek ji wa nayê xwestin. Bi rastî insanekî pir rast bû û di Entabê de karîbû xwe ferd bike tevî gogê dîsa jî alîkariya a daravî pere jê re gelekî kêm bûn, deyn dikirin, xwe pê xwedî dikir lê çalakiyên baş dikirin. Çi bi radya re ba, çi semînarê çandî bana, çi ê dîrokî ba, digot bera xelk doza kurdî nas bikin. Dixwest, digot heger madem ez hatime vir. Û hikûmeta demikî kar nake, ez nikarim xizmetê bikim, ez nikarim tişkî ser wafar bikim, kêmanî ez karim di warê doza xwe Kurdî de ez kar bikim. Di wê dekê de wek bêjin bi tiştin ji xwe ber ew ji ber xwe ve pê radibû digot ez karibim çi çi hundirê radyo re ba ser çîrokê folklorî ser dîroka Kurdî ser kelepûrê Kurdî çi di semînara de ba ser di semînarê siyasî bûn yan ê çandî bûn ser Kurd li Cezîrê Kurd li Sûrî bi çi rengîn û çawa ne û çi dikin û ji bo çi ev di vê dikê de tev di karê goge karî bû li Entabê bikin. Piştî gog hat Almanya, li Almanya li vê de dîsa jî tewasila me pêr çêbû, dîsa ez berî wî derketibûm Almanya. Dîsa jî me danûstandina me wek dêjin nehat birîn. Em baş bi hev riman, serdan dina me çêdibûn, ez diçûm cem wîna û dihate cem min. Lê ji hinavê xwe de mirov wek dêjin pê hest dibû ku him ji ew hestê wî hêdî hêdî dadikevin, ew coşa wî kêm dibe. Ma gogê pirtûkê wî nîmane ser komputer wana hinekî wek dêjin bi ser hev dibîne. Di vê dekê de wek dêjin dîsa jî tiştê ji me dihat me alîkarî pêr dikir. Lê a tiştê ew bêhtir êşand çapxanê gogê pirtûkê wî zû çap nekirin. Ew wê jî wê jî tada gihandê e ji ber ê çapxanê bi rastî jî wek bêbextî kê kir got em karibin bêj navê bikin bêbextî di nav dike vana de ji ber li gor dema pêşî me bazar bi hev re kir di nabêna şeş heft heyva de pirtûkê hene teva derxîne. Salik derbas bû hê nû pirtûkek çap kir vêna ew êşand ji hundir ve. Û her demekê wê telefon vekira ka çi çi çêbûyî. Û û me jî me bi ê çapxanê re çiqasî me me telefon dikir venedigaran, me jêr dinivîsand venedigaran. Wî jî bi rastî jî em baş êşandin. Di vir de ev hinekî ji aliyê derûnî ve, ji aliyê nefsî ve êşiya bi vê jî û wek Hevjîna wî jî da xuyanî kirin ku nexweşiya şekir wana wê jî û raştina her du gurçika ew bi xwe jî tada giyan dê. Ez karim wilo bi kurtî bêjim hegir dem hebe dîsa em karin tişna dijî bêjin. Dem tune be em ê rê bidin dost û hevala. Gelek spasiya te dikin ser ve Spas xweş ser çavên. Hevalê wefadar Musa mere kî mere ji Qamişlo Qamişlo kes mere heye Mamoste Nemet mereyî dengê me tê te Mamoste Nemet dengê me tê te Mamoste Nimet deng tê te? Êvar baş mamosta. Interneta wala waze piçkî. Mamoste Nimet dengê me tê te? Mamoste Nimet. Silav û rêzê me ji hemî bînerê me ê ku tevlî me bûne û ê komêntan ji me re dişiyênin sersaxiyê ji malbatê re dixwazin û dilovaniyê ji rehmetî re dixwazin. Spasiya me ji we re em silava ji we re dişiyên silavê me ji we re rêz û îhtîram. Em ê çin cem mamosta Ehmed go mamosta Nemet ne hazir bê. Mamosta Ehmed Mirey. Êvar baş mamosta. Belê belê. Baş Êvar baş. Me dixwest ji me re ser jiyana mamosta bavê Dawud Biştexlê kesekî siyasetmedar bû her wiha kesekî nivîskar bû. Yani rewşenbîr û siyasetmedar yani di halê tebîî de dikarî bêjê piçkî cidane dûrî hev in. Ew ê çilo karî bû ve her du têkiliya pevre bike û xweş derbas dikir yani bike siyasîkî jê hatî bû û her wiha rewşenbîrekî jê jîr bû jê hatî bû. Keremê qelem bêt kebabê xwe. Dengê min te kir mamosta? Var baş. Var baş. Êvar baş. Dengê min tê ne? A a kerem ka. Deng. û deng tê? Kerem ka kerem ka a. Dîsa rehma Xwedê li rehma Xwedê li mamosta Abdulsamad rastî hevalek hêjayê bû. û ez çi bêjim mesela wek rewşenbîr û wek siyasetmedar hûn zanin berî yanî berî her şî merov kare bêje nakokî tim neqeba mirovê rewş û siyasetmedar heye li herêmê ne bes ne cem Kurda. Ev jî tiştekî ne rast e, tiştekî xerab e ji ber her du jî dûrî mesela çand e, dûrî mesela seqê. Bavê Daûd mamosteyê hêja karîbû van her du her du wek rewşenbîr jî wek siyasetmedar bi şexsa wî nabû. û karib bişopîne bi zanebûn ji ber wilo jî gelekî tişîna kir yanî dema karê siyasî jî ew karê hizbî karî bû binivîse bi belevokê hizbî partî jî karî bû binivîse û ma rewşenbîr wek rewşenbîrekî û dihat karê rewşenbîrî jî kir ma wek însankî mirovek siyasî Yani karî bû cira bikarî her du jî bi hevdûr bişonê û xizmeta hev bike. Ev hala hanê kêm e li nav xelkê wesal kurdî yanî kêm bû nû insanek karî bû van her du yanî em meselen em dûrî em insanê serbixwenin Zehmet dibû tu nêzîkî partiya bin. Ev ev mirov mamoste Ebdulsamad karî bû wek rewşenbîr nêzîkî wan bi û bibe partî jî û xidmeta qediya xwe jî bike bi qelema xwe. Tiştê kir hûn tev de jî zanin û û hat gotin bi rastî jî yanî belkî kêm însan karî bû wan pertûk derxîne Bi wextekî mero nikarîbû bêje ez Kurd im yan bi Kurdî biştexilim. Ne bes mêranî bû, zanebûnekî mezin bû. Ev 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 mesela hanê dibêjim yanî ji ber Abdulsamad da yanî Seqafeta wî na yanî wextê ez dibêjim û hizbî û nivîskar nagên hevdû ji ber her du dûrî çandin, dûrî seqafetê. Wî nezanîbû ji kîjan kanî rajê seqafeta xwe siyasî jî û rewşenbîrî karîbû her du bi hevdû re bişopîne û gelek tişta kir. Yek ji wana Ê em bi hevdûr kar me kar kir. Yek ez karim vê meseleyê bêje bi ser wêna bisekirim. Komîtek me çêkir taban bi yani meşru'a wî nabû zilam. Komîtek bi navî pêl ez bûm ew bû mamoste Fewaz bû Xadim Mihemed bû Luqman Ehmed bû Elî bû yani geleka hebûn em nehebûn Sala 2006 rûniştina ewil mala wî nabû. Me sê sal vêna me sê sal karê seqafî me kir demek tanî ji partî ji ji yekîtî tanî û gelek pertûk van tiştê tanî me pertûk derxist. Pê şeş pertûk ya bêtir. Wilo jî her rûniştin bi karê seqafî bû, karê filmî bûn. Gelek kar kir li wê wê demê yanî mamoste Abdulsamad karî bû mesela mere karî bû mesela hizbîtî ya siyasî cuda bike û mer dirûnişt wek nivîskar. û me kar kir sê sal me ma heta partî sekinan ew mesela dam. Ez ez çima dibêje sê sal û bêtir wek yani ême berî wêna bi sê çar sal. Me cem partiyekî û hêneka hevalê terefkî, şair bû, qiyadî bû. Dîsa wek vê komîtê ez derbas bûm bi çend sê çar meha me nikarîbû em berdewam bikin ji ber ew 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 qiyadî bi nefesekî partî mer dawistan. Lê mamoste Abdulsamad wek nivîskar bû. Ji ber fêm kir kar ne karê hizbîkî bû yanî Ebû Daûd ne hizbî bû siyasî bû. Ne dinivîsand ji bo navê xwe rewşenbîr bû. Ev ne hindik e. Yani geleka hene nivîskar bes ne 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 rewşenbîr û siyaset hizbî bes ne lê bavê Daûd karî bû her du bi hevdûre bişopînê ji ber kaniya Belê mamosta. Mamosta Gewher jî dibêjê dibê eger divê wilo bê gereke siyaset siyaset nebê rêgir ji karê hunerî û wêjeyî re. Gelek spas ji bo agahiyê te. Em ê vegerin niza ê Qamişlo bi me re na. Mamoste Nemet yan jî Evêsta xwişka Evêsta got me re bin. Gelek spas ji civaka Kurdî re mamoste Ebdilezîz Derwîş, spas ji te re Derwîş Ebdilezîz, spas ji we re jî, spas ji hemî camêrê ku tevlî me bûne û me dişopênin û dokument ji me re dişiyênin. Em ê vegerin cem te diya Dawûd xwişka Sema. Dengên tê wa? Ha, kerem bik. Belê. Sema çi karê ji min bêjê ew têkilê di navbera te û bavê te de keç û bav yanî gotineke erebî heye dibê kulu fetatin bi ebîha muceba yanî gelkî keç hij bavê xwe dikê weke bêjê nimûneye jê re xwe pê dibînê te çawa yanî eleqe te û bavê te çawa bû te çawa wilo wî dît Belê bi rastî bavê min yanî bi min re gelekî wek çilo bêjim ino henûn bû belê bes ino bi min re ino temam ferqa emr hebû bes bi min re yanî ne ino ez hisiyan bav ji min re ewlo tirs hebû wilo yanî temam tirs hebû bes ino gelek carî jî bi min re wek hevala bû. Îhtîram bû ya îhtîram û teqdîr bû ne tirs bû yanî. Hebû bes ino yanî bi min re wek hevala bû gelek carî ez Berê qeza min ino wextê ku ez hatim pêr Tirkî ez biçûk bûm hela di tiştî wîn siyasî dihûlo ez gelkî van tiştan nizanim. Ez wê çaxê biçûk bûm rastî bes fetra wextê li Tirkî ez wî gelkî li cem hevdû man. Teqrîba du salan li ba hevdû man ez wî tenê bûm li Entabê. Wê çaxê min tiştî wîna yanî ino min jî alî wî dikir di kitêbî wî de tiştî wî di min jêr ser laptopê giş dinivîsandin. Wekî din jî ez nexweşiya wî re ez jî pêr mam bi rastî ez gelek carî heta nîvê şevê pêr şiyar dimam. Yanî ez tenê bûm hew ez û wî nabûn ez pêr şiyar dimam. Yanî êşa wî jî dît bi rastî. Berî wêna li Sûrî mama nedihişt mero tişkî bibîne yanî wê her tişt dikir bes fetra Tirkî ez jî pêr eyîşîm û min êşa wî dît û ev wela. Yani ew fetra li Tirkî tu gelekî nêzîkî bûyî te jiyanayî ji nêzîk ve dît. Te zanîbû çi ber ser pişta diya te bû nedihişt hûn hûn pê yanî histiyar bibin. Belê nedihişt mama yanî em li Sûrî gi tiştek baba bihata nedihişt em vî tiştî bibînin. Yanî dixwestim em bavê xwe qewîn bibînin em yanî bav yanî bav ev şta xalî kafî bi rastî. Bes li Tirkî ez û wîna wextê tenê bi hevdû re eyşîn fem ev tişt dît û wê çaxê destpêka nexweşiya wî ne baş bû jî bi rastî. Belê. Berdewam bike. Berê. Yanî wextê ku ez li ba wî li Tirkî bûm ez bi nexweşiya wî re bûm wê çaxê ji destpêka nexweşiya wî ne baş bû. Dûra jî birê min hat û ew xwe me evêsta ew jî hat û Berê carkê jî ez pê re tenê bûm şekrî wî da ket nîvê şevê bi saet sê û ez neh bûm li Tirkiyê yanî bi rastî min tiştek nikarî wez bikim. Wê çaxê wî ji min gotin û hevalê min hene dikar bar biştexilek tiştek mir çêbû li bi rastî min zehmetî wê çaxê dît bes çû rehma Xwedê lê bû. Lêş bêm îsaf xwest saet sê ne. Erê min îsaf xwest ekîd û îsaf xwest û îsaf hat û wî birin. Saet çi bû? Saet sê bi şevê bû. Gelekî zehmetî we pêr derbas kir wî jî gelek zehmetî jiyana xwe dît. Diya vêsta yanî ez ji te pirsim gava hûn çûn Almanya gava rehmetî gihawa yanî wextê tu çê civakeke nû we ne tu ziman zanê ne tu kesî nas dikê kes hevalî wî ji partiya wî yan ji hevalî wî nivîskar yan derdora we kesî alîkarî bi were kir kesî yanî guhdan dawa. Wala xweha fedwa wexta ke Ebû Dawûd hat dî mişter got çend meha ma me me yanî hîn em ne li heqîn kêfê bi hev dûr bikin û dest bi nexweşiyê wî bû. Fe ev nexweşiyana tu zani gurbetê yanî kesekî mero tinegî dost û hevalê wî ez belkî navê hinka bêjim navê hinka neyê bîra min wilo hinkî nexweşik e Lê dost heval hatin ba wîna. Wek meselen çi hevalê wînî ê muhendisîn zîraîyîn bana ê gilvê derê ê hevalê wî kîtabetê bûn hevalên wînî new'en ma pêr berê hizbateyî kiribûn li vê de hatin yanî qeder li imkan. Lê her tehde hebû, her zehmetî hebû. Tu zanê ne luxet luxeta mero yê û ne yanî kafî ku mero gurbetê yanî tê çi bêje. Belê. Elhamdulillah min rahişt vî barî û ewaya Ez ez li ber wî dengê wî dikevim ku digo wela ez giyam Elmanya ez ê îja bi têra xwe ez ê jiyana xwe berdewam yanî bikim ez ê têra xwe îja bi qediya xwe re bikim. Ez nih ketim vê hiriyetê de. Belê. Mixabin yanî gavek jî nabêt ji ber vî tiştê hanê. Nexweşiyê rê nedayê da. Nexweşiyê nehişt, nexweşiyê nehişt û zû çû. Rehma Xwedê lê bê. Mamoste Firyal tevlî me bû em ê tu bi xêr hatina yê mamoste Firyal tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê ji te be, Xwedê ji te razî be, îbara te û mêvanê te tev da bi xêr. Ser sera û ser çava. Mamoste Firyal gava dema tu li Qamişlo bûyî navenda Rewşen Bedirxan navendeka çandî bû di warê çand û rewşenbîriyê de kar dikir. Tê bîra min ez bi xwe jî di semînara li wir hazir bûm bavê Dawûd Tu wî alîkarî bi hev re dikir di vî warî de yek jê ser Yelmazgonî bû û yek jê ser komkujiya Eleqemşa tê bîra min. Bi rastî berferehî ser ştexilî tu jî te wan têkiliya bi hev re hebûn wan alîkar bûn di vî warî de tê çi ser vê na ji me re biaxivî? Rehma Xwedê lê be, cihê bihişt be îşallah. Serê malbatê û hevalî wî na sax be. Û spas ji bo şevek wek îro ku we ji bo mamoste Bavê Dawûd li dar xistiye. Ji ber mamostakî pir hêja ye. Em çiqasî bêjin zêdî wilo ye. Em nikarin heqî wî bidênê. Mamoste Bavê Dawûd min dî ew kesê ku herî munasib bû ku wan ciwan û Kurdên ku em di wê demê de derbas dibûn, min dî ku ew şexsê herî munasib bû ku karibe seqafetek am bigîne. Ji ber bavê Dawûd wek ana piçkî min guhdarî kir li li bavê Mîran jî mamoste Ehmed Smaîl. Kesayetîk erê hizbî bû lê ti carî hizbîtî nedikir nava karê xwe de. Rewşenbîrekî li li astek bilind bû. Xwedî dilekî mezin bû. Kurdperwerekî ji dil kurdperwer bû. Her nirxê mêrantî û kurdayetiyê min tê de didît. Ji lewma çi semînara gidida balkêş bû. Ji hestê xwe, ji dilê xwe, ji kurdperweriya xwe digot. Ji lewma jî ew kesê ku mir li navendê biçûk, mezin, bi heme emra pêr mijûl dibûn yanî pêr ew hestî wîna diket dilê wan de diket mejiyê wana de. Hestî wî wek hestê wî xortekî gonih ewila emrî wî yê dikeve partiyekê ya dibe pêşmerge dikare her tiştî bike. Hestî wî wilo xurt bû û dikarîbû têketa dil û mejiyê mirov de û bi xwe ti jî fedwayek ji wan bû yê got pêr hazir bû. Semînarî wî cuda bûn. Wek te got meselen ala qemşê kê dizanîbû ala qemşê? Got ne bavê Dawûd ji me re bigote ala qemşê kê dizanîbû ala qemşê çi bûyî li ala qemşê? Meselen kembera erebî ew yekemîn kes e yê ku li ser kembera erebî nîvisandî di dema ku kesikî nikarîbû navê kembera erebî bigotaya. Kesî Ew nikarî bêje gelekî Kurd im. teebî ew gelkî westiya. Li ser wî karî gelekî teebî dawî pirtûka wî jî derket pirtûka wî ne bi navî bû a kembera erebî bi navê Berzanê Mecîdo bû. Fe ji bo wê yekê gerek yanî ê min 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 ez wek kes min wî gelekî bilind didî û min wî kesekî gelekî gelekî hêja didî. Li cem me qedrekî bilind bû. Kurdperwerê ku em tev lê digeriyan ku divabû li her warî hebe. Bavê Dawûd gelekî kar û xebat kir, wek nîvisan nîviskar gelek nivîsî wî hebûn. Her wiha jî di civaka xwe de însanekî rastgo bû. Însanekî dizanîbû çawa têkeve dilê her kesî, di êşa milet fêm kiribû û û nêzîkî her kesî bû. Yanî ez dimam ecêbmayî bi zarokar karîbû, bi xortar karîbû, bi meznar karîbû, çi asta gihebû bavê Dawûd karîbû xwe bigiyandê û dizanîbû çi dixwaze bigîne vê van van cemawerê ku bi wan re hazir di semînarê xwe de. Bi rastî wextê min li wan dinerî ku giş pê tên girêdan û ez berî wan bi wî dihatim girêdan, bi rastî xewnek min î mezin hebû û tim min dilê xwe digot cihê wî cihiyekî gelekî mezin e. Bi rastî cuda bû. Em çi qeysî bêjin ê me ez wek hizkiriyek kar û xebata wî na ez nikarim mafî bidêmê lê di riya şaşa we de fedwa gelek gelek spas ku we ev şev bihêrk ji bo wî hazir kir û gelek spas ji bo malbata wî ji bo ca Dawûd ez çûm serdana wî min dît bê çi qeysî lêm qateyim çi qeysî wî delalî dike çiqa çiqa hêjayê wê qedrî wî gelekî zanîbû qedrî wî jî gelekî dayê. Spas ca Dawûd. Ez çi qeys bêjim, em çi qeys bêjin em nikarin heqê we bidin we lê mixabin em giş me texsîrî kir ji alî we de. Serê we gişa sax be. Gelek spas te re mamoste Firyal, destê te xweş be. Em ê vegerina cem malbatayê niza mêvanê me Qamişlo kes min re heye nizanim. Em ê vegerin cem te Mecîd Mecîd îro yanî tiştek yanî ji bavê te biter heye çi di karê siyasî de bê nivîsandin te tiştek jê girt. Yani Dê tiştek tenê nam bike. Ez bin belkî tiştek tenê tune be, ez bin belkî gelek tişt bin. Yani Kajmer kajmer bêje. Suala te zehmet ez cevap لو راس بديمي lê wilo nizanim ez bin belkî wilo بشكل عام ez wek wî derketim ji ber ku ji alî rastiyê de bi ji alî kurdayetiyê de bi mesela ji alî hezkirina millet ilm û kurdayetiyê de bi ez hema alî ez wek wî derketim îja ez ê wek wî jî xurt bim Ez nizanim lê ez hêvî min ez wek wî jî xurt bim wek wî jî wilo zane bim di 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 mustaqbel de. Yani tu lo hewl nadê te tiştek nivîsiye te hewl nadê binivîsê. Xwedê tişkî binivîsînim na hîn tişkî wilo na. Dest pê nekiriye. Na. Tişkî wilo dest pê nekiriye bi rastî. Çûna bavê te çi bandor li ser we kir? Yani ev çûna wî çi bandora li ser we heye niha? Eger ser xwe tenê biştexilim zehmet bû ev ştegalî belkî hindik bise. Lê ez yanî min gelkî ew nedît wek me got 2014 derket Tirkî û dûre piştî wê bi salkê bi 12 gihan Tirkî me ew dît lê ew dîtina wî jî li Tirkî jî min belkî saetkê ya di dua dî lê ji ber ku ez diçûm kar min kar dikir. û dûre hat Almanya min dîsakê jî nema ew dît heta du sal dîs wilo derbas bûn û yanî dîtina wî li Almanya jî me ew dî baş bû lê dirêj nekir û evaya bi rastî mezin giran bû ser min ji ber ku Yani dî wextê minî got ez tê dilo mezin dibim ez tê dibim nih xort nih merov xor yani wextê vê bêtir dielime me ew nedît ez hacetî bûm bes me ew nedît û ana jî ez qismek yani cizekî û mezin ji min çûye ji ber ku me wek ez bi hêvî bûm gihîn li vir bibîne ez li pêşayî mezin dibim ez li pêşayî na û cudayî de ez tişna bikim Lê evaya giş çû. Rastî giran bû. Gelekî giran bû. Belê, mesûlîka zêde jî kete Sokrate de îro. Belê, mesûlîk mezin e jî û înşallah mero kar bi rahêjê ye lê wek dîsa kî min got me qîmet kir ana here û heya yanî ana jî ez karim bêjim wilo ez bê miriye ew ew iştexaliya mirinê wilo hîna kêlba min ne yanî cê xwe negirtiye ez bim qey hîn na ew ew bawerî ew bawerî hê pê nehatiye. Ez bim qey rojek hey wê veger ji ber ku divê veger yanî ji ber ku wek vê ne wext bû çû. Nû hîn tiştin hene divê bibin. Mezal zarok ne mezal zarok ne weke wa û li ser ya û ser şopa wî ne yanî her wê sax bê. Sax e, di dila de timî sax. Belê. Diya Mecîd ew rojê wî dawî ew dumehika jiyana wî gelkî li gor min bihîst gelkî êşiha gelkî nexweş bû gelkî ezibî û li gor gotina tu gelekî pê re ezibî tu gelekî pê te wî hilanî û danî û tu wacibê xwe rabûyî û zêde yanî tê çi ji me re bê ser vê ştexilê ev ev rojê talî ew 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 êşa wî tê çi ji me re bêjî. Xwedê ew êşa wî deqa gihîştê wî bihata serê wî digot digot xwezî ez karibim ez dîs vegerim welat û ez wê axê bibînim. Ew hesret ma pêre û tevûlo jî xwest yanî min dixwest gihîna jî 40 salê de û 50 salê de bimîne li ba min li kêleka min wî hilînim û deynim û ez jê aciz nebûm. Ez dihisim ez çi bêjim ez dihisim min li sehraekê hişt ev rojê deyalûzê gelkî zehmet bû teban sal giş wilo bû yanî ne bes rojê talî yanî rojekê erê rokê na îsaf dihat devê derî û radihiştênê wî dibirin çar însan dihatin wî dibirin û xwîna wî na teban yanî dihat yanî her du gurçik rakiribûn çawa û çawa we debara xwe dikir. Her du gurçik tune bûn, lê rokê erê rokê na jêr dibê diyalûz dihatin wî dibirin şiştina gurçika. Erê yanî Erê xwînê dişon. Ew şiştina ya bi dewra gurçikê radibû. Erê belê. Wî bûm ew xwîn derdikeve cismî wî dikeve cîhaz de. Keve cîhaz de tê şiştin û divegerê, sefeyê û divegerê. Sînga wî de bûn û derbas dibûn. A gemarî dadiket û a paqij diket sîngê du hekeze. Yani 5 saet 6 saet ta dibin wî cîhazî dima. Gelekî zehmet. Rojekê erê rojekê na ev kar bû. Ev salek ji wexta roja emelî kir piştî wê na bi çend roj wilo der meşiyayê û heta ana yani ji ber wexta mucered me rahişt gurçikê xwîn dibê bê şuştin. Belê. Ez ê çi bêjim wala ez Tevûlo jî ez dibêjim Ebû Dawid min li sehraekê hişt û şevek tarî ye û şem'a ku bi destê min de ye û ez dikim nakim ez rê nabînim. Ez karim vî wesfî bidim Ebû Dawid. Belê, zehmet e. Zehmet e. Hêja bû rast e tiştê dibêjê gelkî zehmet e yanî we hevjinî pevre demeke baş kir û tu muxlis bi pê re Destê te xweş bê Diya Dawud yanî ez çi ter bêjim ew çawa bû yanî dua rojê xwe talî de reşbîn bû geşbîn bû hê dilî dinyayê xweş bû digot ez ê rabim ez ê karê xwe bikim yan dît wilo tebana nexweşa emela xwe ji dinyayê qut kiribû û berê xwe da mirinê yanî ew çawa bû. Berê ew qet mirin dûrî xwe dibir. Mirin dûrî xwe dibir û wextê ku me jêr digot inu alîkariya xwe bik yanî min bigota ka çi bo xwe ji bona bes tu baş bibê yanî misteid bû çi bixwara elmuhim bes rabi ser xwe. Belê. Îrade qewîn bû bi rastî gelekî mutemesik bû bi dinyê ez dibêjim belkî heta lehza talî jî ku me jê pirs dikir me digot çi di dilê te de heye digot ew kitêbana. Ew kitêb man di dilê wî de bi rastî. Li gor dilê wî na. Xwest gelek tişta hîn çê. Gelek tişt pêşiyayî bûn bes ev yek jê kitêbê wî bûn. Vê taliyê piçikekî wilo xwe ji bîr dikir. Mesela gurçika dektor got yanî min got çima ev mesele wilo yî? Got gurçik tune bin hemî tişt xira dibe. Bîr dikir yegayî ne ev ji bîr kirin ba ev nisyan cem wî na tune ba ya ez nizanim wê çi yanî çi wê çi mewqifê wî baş dinyayê ez jî nizanim. Elhamdülillah Era serê we jî sax û ew serê we sax dila deyî nemiriye. Belê rast e. Pirtûkî wî mane yanî ê neçapkirî pirtûkî mane hê. Wallah tu kar vê pirsê ji bavê Sazvan bike. Bavê Sazvan me re kak vê bersiva me bersiva me bidê. Belê hê dor dikte sê sê pirtûkê wî hîn hene êne çapkirî li gor ku wî li ser kurtejiyana xwe nivîsandiye. Piştî evê ku me te di destpêkê digotin ji bir wana hîn sisiyê di hene. Çi warî de ne mamoste? Pirtûkî çi warî de ne? Yek jê bi erebî danî yek naveroka wan min nedîtî lê li gor navê wa danî bûn yek jê niha li gor tê bîra min min şêxaf el qelb bi erebî ye û ya di jî wek çi bêjin xilmaşî wek xewatran e ew jî ez bêjim hene û çend di warê belgekirina çîrokê ê gelêrî ew jî di wî warî de jî kar dikir pirtûk ez bêjim ku ez ne şaş bim pirtûkek ser wa jî heye ew çîrokê ku dixwestin ji cîkî dibihîst diçû dipirsî li gelek ciya bibihîsta kî vê çîrokê zane yan Hayê wî jê heye xwe digiyan dê dê ji bona bide ber hev ka di kwîdekê de digên hevdu wana bihêle û cêgo gê wek bêjin dûrî aqil yan xeyal tê de pir hinkî jê dûr dikir. Di vir de jî hinkî wilo kar dikir belê. Belê ew pirtûkî niha yanî li çapxanê ne? Li çapxanê de yek maye. Ê di gihane destê me yek mayî di çapxanê de ew jî ji ber korona sekinî me çiqasî wek dijin têkilî pêr dikir got korona yê û qab xelas bûn û ez nizanim ez ê ji ku qaba bînim. Ew ev zêdî salekê min li bende wê pirtûkê mabûn. Nizanim ew hinkî û ew bû hisret ew hisret jî pê re çû bi rast. Bi rastî merema her nivîskarek ye ku pirtûkî bêne çapkirin û dinyayê belav bibin yanî ev jî yanî bi rastî çi rewşenbîr bê çi hunermend bê çi nivîskar bê çi yanî ê di vî warî de kar dikin bi rastî ew ew teqdîrjwar nîne ew alîkarî bi war nayê kirin yani em karin piraniyê wa piştî dimirin nûka Buwa ve dibezin, buwa ve çik dibin yanî di jiyana wa de alîkarîkê buwar bikin, di jiyana wa de buwa ve bira bin. Yanî gereke tiştekî wilo hebê. Mixabin dema ku hunermend Mihemed Şêxo çû koça dawî kir, gelek gotin hatin gotin a herî wilo balkêş ku ev gulê ku danîn ser gora wî Buhayê wana dabana wî di jiyana heqê wa dabana wî na di jiyana xwe de nedimir. Mixabin em miletik fêr bûne ku tim em li ser miriya bigirîn û em saxa bikujin. Em saxa dikujin û piştî piştî em wa dikujin em li ser wa digirîn. Mixabin ev heye lê dîsa jî yê ku dinivîsîn bêguman ne li bende ku yek bê jêr bêjim eferim ya destê xwe di ser serê wî bibe. Wek erkekî yê wek wacibekî yê yek dike Tiştê ku di warê nivîsandinê de ji mero tê mero dike ew ne mero ne li ber gotina wayê. Lê ga dema ku yek dibêje ji dil dibêje em spasiya te dikin ser vî karî yek pê şa dibe mero bêje nebêje yanî. Mero bi mero bi hewceyî gotinkê xweş e mero bi hewcetî mero yanî dawî mirov mero mirov e hest e. Xwîn e. Belê belê rast e. Ji ber wê mamoste em jî di kanala Peyv TV de em dixwazin çi kesê me rewşenbîr, hunermend bê, di vî wayê rewşenbîriyê de kar bike, çi kesî serkeftî bê. Bi rastî em dixwazin wa bêne bernameyê xwe û em wilo hestekî xweş bidine we, em wa bi xelkê bidine naskirin, em ser jiyana we biaxivin. Yanî weke wefadarîkê, weke yanî Em dixwazin çi erkeke ser milê me. Gavekî gelekî baş e û cihê spasiyê ye û cihê şanaziyê ye bi rastî ma got yek her yek yek biner ku guhdan pê heye û hê di jiyana wî de. Û ev gavekî baş e û cihê spasiyê ye. Em spasiya we dikin ser vê gavê bi rastî. Gelek spas mamoste. Spas baş ser çavê min. Latifa xanim dikarê ji me bêjê yanî di rojê dawî de mamoste Ebdulsemed wilo ti qewîtiyê xwe nedikirin ji zaroka ji pirtûkê wî jiyana were ti qewîtî wî nebûn wilo. والله ne mişter gog ino hiş diçû lê ew qewîtiyê wî ev bûn digot ji hevdû re baş bin digo rast bin digo heyata xwe ti carî derewa nekir zarokê xwe digot teban. Digotin li gor ştexaliya ew dibêje ne ez naxwazim ez bêjim zarokê xwe digot li ca xwe miqate bin ca we mumtaz e destê xwe wilo dikir sê carî wilo digot yanî. Felgor inu ev qewîtiyek wî dikirin li dinyayê û ji hev re baş bin bera hûn rast bin digo bine ê min ez aneka belkî ez bimirim jî digo ez serê min bilind e. Gorokê yekî meselen nego ez bimirim jî nabêje meselen çû wilo bû wilo bû. Yani bera mero zikrak xweş li dû xwe bihêle di heyatê de. Belê na wî jî gulna gulna hêja û xweşik li şûn xwe hiştin û ew jî wê riya bavê xwe girin çi di warê roşenbîrî de bê çi di exlaqa de bê çi di hizkirina doza xwe kurdî de bê em piştrast in ji vî tiştî. Niza mamoste tiştek cem û heye hûn bêjin ji me re ser jiyana wî ser hevaltiya we wî ser Kî jî dixwazî biaxivî? Mamoste Firyal tê ji mir bêjî. Em ê li te vegerin. Dengê te nayê. Xwesteka bavê Dawûd her ew bû ku kitêbê wî çap bibin û xwesteka min jî ew ez ê jî gelekî dilxweş bim roja ku ez kitêbê wî di nav destê xwe bibînim û ez bixwînim. Divabû hîn ku li jiyanê be û em wî bibînin û wan pirtûkê xwe îmza bike û em tev amade bin û em jêr ji dil û can li çep kaxin, em kêfa xwe bi kêfa wî re bikin. Mixabin wiha nebû û derbas bû. Lê dixwazim di vê rojê dibêjim yê wek bavê Dawûd kêm in ku dubare bibin. Henin lê gelekî kêm in. Însanekî rast û wefadar bi kurdperweriya xwe re, bi doza xwe re, bi mirovatiya xwe re, bi xelkê dora xwe re, bi hevalê xwe re. Bavê Dawûd ji wan kesê ku karê hizbî dikir gelekî ji partiya xwe hez dikir. Lê ti carî te wek însanekî hizbî mere nikarîbû lê bineriya. Çimkî kurdîtiya wî di ser hizbîtiya wî re bû. Însanekî xwedî gotina rast bû. Însanekî li kû derê rûnişta cihê xwe dadigirt. Însanekî wextê gi carna semînarê xwe didan yek ji wan jî nimûne Leyla Qasim. Gi wextê êşa Leyla Qasim tanî ziman laşê wî tev pêr dêşiya. Em jî em pê dihisiyan bi wê êşa Leyla Qasim di riya wî re em pê dihisiyan û ne hew bes ew tenê. Gelek gelek gelek. Yanî wextê qala wan ereba dikirin ku anîn gundê Kurda û çawa wan Kurdê ku piçek erdê ji wan re mabû gib kevira dan hevdû piştî ku ewqa kevir ji nav derxistin û tevlî wilo hikûmetê anî ew piçkê erd jî ku da wan ereba û ji wan Kurdê feqîr û belengaz ji wan gundê reben stendin bi rastî êşek bû. Êşa me, êşa me tanî ziman em bi êşa me dihisandin. Em anaka dûrî êşa xwe ne, gelek ji me dûr in tenê bi ziman in. Lê bavê Dawûd însanekî qet ne pîskê û ne deqakê ew êşa han ji bîra wî neçû, êşa her tiştî, êşa kurdayetiyê di nava wî de bû, di damarê xwîna wî de bûn. Bi hemû hestê xwe, bi helbestê xwe, bi stranê xwe. Zarokekî gi stranek wetenî digot Bavê Dawûd radibû ser piya bi wê stranê re. Bavê Dawûd însanekî xwedî hestekî bilind, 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 kurdekî heta kûraniya xwe kurd bû. Ez dibêjim çiqa em bêjin û çiqa em bêjin em nikarin mafî bidênê lê min divabû ku hevalî wî, hevalî wî nî partî berî êdin Qedrî wî ji wilo buhatir bû. Bi gelekî, bi gelekî buhatir bû. Fêde jê kirbana. Ez nizanim bê heta çi radeyê karîbûn jêr bikirana, lê ez bawer im nikarîbûn ew qedrê ku bavê Dawûd hêja bû lê vegerînin. Ez, ez, ez dilxemgîn im ji van tiştan. Lê em çi bikin ev êşa me ye wek bavê Sazvan anî ziman, Mamoste Fewaz Ebdê. Yanî Mihemed Şêxo jî însanekî wilo bilind bû. Bilind bû, bilind bû, bilind bû. Di nava me de bû me qedrî wî na nizanîbû. Lê çû em em her roj Mihemed Şêxo di riya dengî wî re bîr tînin. Ez bi hêvî me ku em bavê Dawûd jî ji bîr nekin. Welleh ne kêmî wan e. Welleh bavê Dawûd bejnek bilind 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 e. Ez divêm ku em wî hestî wî bînin bîra xwe û di nava xwe de û em bi wî hest ku em bi wî hestê wî tenê bijîn doza Kurdî wê her bi ser keve. Hestî wî gelkî bilind bû. Ne hew tenê rext û tivingê pêşmerga dikarin kurdayetiyê bînin ziman. Lê hestê bavê Dawûd jî ne kêmî hestê wan bû. Qelem jî tifinga. Bera hevalê wî tev sax bin. Hêvî bim em giş karibin rêka wî bigirin. Mecîd bera tu sax bi. Ez dizanim ez dizanim tu tilayê wê medresê yî û bi te serbilind im. Min te dîtî ez te nas dikim. Ca Dawûd spas ji te re. Spas ji te re got hevala jiyana wî bû û tu jî tu mil bi milê wî te ew kar fêr kiriye. Şeva we teva bimîne xweş. Bavê Dawûd wê her hebe li cem me wek nimûne wek remz hinek dibêjin hinek remza me ye. Çiqa ez ji Mesûdê Berzanî hez dikim ez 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 doza kurdayetiyê di çav û hestê wî dibînim ez wişta jî di bavê Dawûd dibînim û bavê Dawûd hêja ye ku ez wî wilo bivînim. Spas ji we re û şeva we tevda bimîne xweş. Ser ve hestê tê xweş gelek spas ji te re ser vê wefadariya te bi rastî. Em ê vegerin ji mamosta Ehmed Îsmaîl mamosta tê çi jî ji me ser biaxivê ser jiyana mamosta ser nasîtiya te pê re ser têkilî te pê re. Ana ya Kurdo tişta got bi rastî jî ez pêre min ser mamoste Ebsamad yanî ew nav nivîskara tiştekî heye yanî xekê ê dinivîsin ya ê kar karê siyasî dikin hineke henê ji derve yanî kar dikin pê nahisin yanî wek cana gotinê ku êna heye bi el ilm el barid yanî dinivîsin Bes wek teşxîs wek çilo doktorekî nexweş nere û hineke pê dihisên yanî her gotinekî pê dihise her gotinekî dinivîse her karekî pê dêşe bavê Dawûd ji van xelkê ê wilo bû yanî nivîsandina wîna karê wîna wextê dirûnişt wextê behsa van kara dikin wextê be bi nivîsandinê be ya karê siyasî tu dibê belkî bûyerê çê bû eger Helebçe be lew yek wekî din bê ew çi bê tu dibê belkî wê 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 eynî wê lehzê çê bû. Bi bi gotinê xwe bi bi hestê xwe bi her şiûr û ihsasekî bilind ev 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 nûyê van xelkê van wilo gelekî dêşin ev bi emrê wan gelek kin evana roj û şeva wan zehmetê gelekî ê dora wan yanî wana jî diezibin evana û tiya wan gelek bilind e. Bavê ji van nûeya bû. Û evana kêm in, cara hineka cara el firsan ew ê nubela yanî ji van nûeya bû xelkê wek nubel tê de hebû. Bi rastî jî vî rengî bû. Kêm wilo hene, em dixwazin zêde bin, bes xuya kî cîlekî ev cîl hêdî hêdî dirin mixabin yanî. Bi rastî jî tiştê nivîsan wek me berî niha jî got Tiştê gelekî bilind e, tiştê wê bimîne, xidmeta miletê xwe û doza xwe kir gelekî ya çi ser Hizam li Erebî be ya ser Şêx Maşûq be ya Yelmaz Hûnê be êk nîsandinê ya din cihê xwe wê û wê xizmeta qedbirdî bi gelekî. Bi rastî jî yanî ji bilî mesela nivîsandinê mirovekî cara dibêje gotin û fiil wek hev bû. Geleka me dît xaseten nav însanê hizbî yani rêz û hurmet ne inu ez siyasî Gotar ne siyaset wilo dixwaz. Ev carna min xerîb dît min çilo kar siyasetê bike. Çilo karê siyasî şexsek wek vî îslamî çilo karê siyasî dike û em zanin siyaset çawa yî. Bi rastî jî wextê diezibî jî heq pê re bû. Lê wilo bû. Rehma Xwedê lê be, bela serê we sax be, malbata wî na yanî ezab me bû jî, birê me bû jî. Bela be rehma Xwedê lê cîna cinetê, cîna dilê miletê, cineta ê dinyayê dilê miletê wî nayê. Dest û hestê te xweş bin gelek spas mamoste Ehmed gelek spasiya te dikin em bijim mamoste Tengezar Marînî tevlî me bû êvar baş mamoste. Êvar baş ser çawa. Mamoste tu jî nêzîkî mamoste Bavê Dawud bûyî we karê nivîsandinê pevre kir hûn pevre bûn di di karê rewşenbîrî de tu nêzîkî wî bûyî. Ew weke berpirsekî bû di govara Stêr de, di govara Pirs de. Tê çi ser vê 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 ezmûnê tê ji min re biştixilî? Destpêkê de êvara we bixêr bibûrin ku ez dereng hatim ji ber berî wê programekî min jî hebû ez dereng hatim. Pêşî ez daxwaza lêborînê ji malbata wî bi xwe dikim. Ji ber Abdulsamed ne tenê hevalê min bû ew bû mamosteyê min jî bû û Abdulsamed ew yek bi xwe bû ji wa kesa bû ku ez bi xwe dehf dam yanî ez han dam ku nivîsandina xwe ez gelekî berdewam bibim. Li bîra min e di civatên pêşî de yê stêrê her melmala wî çêkir û ew stêra bi taybet ewa jimara 21 ya ku ew bi wî şêweyê ciwan û formekî ciwan derket ew di wê bîr û behweriyê de bû ku divê em li gor demê bin em li gor demê bin hingî Fewaz jî li wê de bû ez bawer dikim Abdulsamedê Xelef Biro jî bû û û Hefîz bû nizanim belkî yan ew hinekî dî bûn herhal dema gelekî tê bîra min lê Abdulsamed ji wa kesa bû we niha hinek behsa wî kir ez kekê Ehmed Ismaîl Slavên bi wî jî we behs kir. Keke Abdulsamed kêm diaxift gelek dikir. Yani ji wa kesa bû ku kêm diaxift. Eger ku li bo nimûne jî kovara Stêr û hem jî ya Pirsê eger yek meyzênê xwedî xwedî di tiştê gelekî taybetmend bû. Yek ji wan ku yek Tiştê me heye yê kevn em arşîv bikin. Yanî ew xwediyê wê pêşniyarê bû ku pirs wexta ku me dest pê kir em herin li cem wan dengbêja wa helbestvanê me wa sofiyê me wa ku em ji wa re em bi vîdeo qeyd bikin. Ez bawer dikim ew vîdeo jî hê li cem wan biraderên pirsê ne yê ku niha pirsê birêve dibin hêviya serketinê jî bo wa dixwazim. Keke Abdulsemed yek ji wa kesa bû ku ku ne tenê got dikir jî yanî ew bû çû Necem Silokoro rehmetî Rizo jî bû bêgoman ev her du ew mamosteyê me yê hêja ku xebateke pir û xebateke dirêj jî bi hev re kirin bi Zegros jî bi wa re bû di dema stêrê de. Ji bilî wê Ebdulsemed ji wa kesê ku ne weke kesekî bû qet xwe nedida xuyakirin. Çi kiribane jî yanî bi navê Dilovan dinivîsî em dizanin ew nivîsandinên lekolînên ku çêdikirin ew dane ber hev helbestên kevên yê mîna macin ez behwer dikim ji bo me nifşan yê ku helbest dinivîsan yê ku bi edebê kurdî mijûl dibûn eger me ji bavê Dawûd me ji Ebdulsemed macin bihîst Me mîna bihîst, me siyapoş bihîst, wî li ser wa danî, wî pêşî, ew pêşî bûye ku li ser wa danî. Berî ku hê lêkolînên ez nabêjim Celîlê Celîl ew nizanîbûn, lê berî ew lêkolîn derbikevin, di pirsê de derdiketin, di stêr de derdiketin. Helbestên kevin yê melatiyê wa derdiketin bi hukmê ku ew jî ji maleke oldar bû, Kartêkirina Melayê Cizîrî, kartêkirina awazên derwêşan lê bû. Ji ber wê yekê di vî warî de gelekî xwe têşand. Di hêla ziman de jî, di hêla ziman de jî pir em ber bi zimanekî standardê kurmancî de rê dikirin û digot madem yanî hê gotina wî li bîra min e ji ber ku Me ti alternatîv, bedîl, ji dibistana Mîr Celadet re nînin. Baştir ewe ye ku em gelemşe nekin, wê dibistana Mîr Celadet ya rastnivîsînê em pê bikin, wê gelekî baştir be. Ji ber hinekî di stêr de hinek guhertinên biçûçik hebûn lê Kekê Abdulsamed di wê behweriyê de bo rehma Xwedê lê bê ku Mîr Celadet hê ew baş e. Ji bilî wê ku ez Bi rastî ku ez behsa wê bikim wê gelekî gelekî dûvdirêj bê ji ber li bîra min e wexta ku me dev ji pirs me got pirs û stêr û rê stêr û rê û gelawêj û pirsê dî gereke bibine yek ez li bîra min e min got belkî yanî kekê Fewaz berî min bû di stêrê de û ew min got wê bêjê wa bi destê min girt got Got tê tê biçê tê tê werê bi me re pirsê. Min got çima? Got divê tu werê. Yani ez gelekî handam. Ez bawer dikim ku ne ji wî ba ne jî belkî ez nizanim lê belkî berdewamiya min heta vê derecê jî nebin. Ji ber vê yekê ez deyndarê wî me wekû kesekî wekû mirov ez deyndarê wî me wekû nivîskar û ez deyndarê wî me wekû malbat jî ez deyndarê malbatê bi xwe me jî diya Mecîd ya Dawud silav û rêzê min bo te dîsa jî ez daxwaza lêborînê ji we dikim ji Mecîd dikim ji biraziya xwe dikim we timama ji ber rewşa korona wiha bû yek nikarê tiştekî bibêje yani dema ku me got em ê em ê ên roja dî korona kil cihê karê min derket min nema karî bû. Berhal mebesta nivîsandina nivîsandina ku kekê Ebdulsamed dinivîsî Bavê Dawud eger ku ûn bes tenê ûn zimanê wê şirove bikin çiqasî zanîn tê de hebû, çiqasî kûr tê de hebû. Di hêla tesewufê de gelekî zîrek bû. Di hêla zimanzaniyê de gelekî zîrek bû. Di rewşenbîriya xwe yî giştî de ku em gelekî jê fêr dibûn û di siyasetê de jî ne weke kesî bû. Sala 1988 cara pêşî min ew dît, min li konferansekî Partiya Hevgirtina Gel ew dît. Ez jî endamê wê hingî ez endamê wê bûm. Di wê dê de Min ji biraderna pirsî min got me ev kî ev ê wilo bi gelekî bi curet diaxift. Tê bîra me grûpek hebû me pirs me pêşniyara Kurdistana Rojava yan Kurdistana Sûriyê di wî konferansê de kir. Ew yek ez bawer dikim nizam pêşniyara wî bû yan yekî dî bû. Ew serpereştiyên wê demê hemî tirsan. Gotina wî li bîra min e got ku eger yek bitirse yek nikare tiştekî bike. Di stê di pirsê de jî bi xwe wilo kir. Dema ku pirs hate damezrandin şeş heyva pirs derneket ji ber vê dawiyê me nas kir ku ji ber pirs wekû navekî siyasî ye ne baş e ew nav bê. Dîsa jî li mala wî kombûnek çêbû hinek berpirs jê hatibûn. Ez nizanim wa berpirsa digel ku ew endamê mektebe lijna merkezî bû, endamê navendî bû. Yanî ew berpirsê xwe tiştek kir ez behwer nakim kesek di wan partiyê me de yê wê demê karibê wilo li hemberê berpirsekî xwe biaxivê û hemen hemen ji malê berdayî. Yani ez tiştekî dî nabêjim min xwest ez bêjim curata wî yani mêraniya wî mêrxesiya wî zanebûna wî ya giştî zanebûya wî ha Min got ser heqiyê bû ser heqiyê qinid da. Wî qet tiştê xwe neveşartin. Ne weke kesekî bû. Tiştê xwe neveşart. Nedigot ji bo xatirê ev bixedê ya nexedê. Lê divê em wê jî bêjin rêbazeke wî hebû digotin gotinbêjiyê de yan jî di pêşniyarkirina tiştna de het tevî ku gelekî riq û hişk bûn jî lê dikarîbû gelekî bi hêsanî bigihênê û bêyî ku yê dî pê bihsê ku ew wî wekû rexneyekê yan jî wekû şûjinekê lê daye. Ev bi rastî ye ku bavê Dawid nas dike û diya Dawid bêhtir ji me temama wî nas dike bê çendî nerm bû yanî. Çendî di danostanê xwe de nerm bû û di behweriyê xwe de yê hindir û kûr de pir hişk bû. Hişk bû lê bi nermî ew hişkayî derdixist. Belê. Belê gelek gelek spas ji te re mamosta bi rastî kesekî kurdewarî bû kesekî hestî wî netewî bilind bû yani ew hest digihande te yani getê bîram gava semînara ser eleqemşa ji me re ji me re darxist bi rastî yani em xistine wê wê hal de ku em bi qîrîna wa xelka bi êşa wê xelkê yani em em pê em pê pê hisiyan wê wî çaxî yani karî bû tişî bigihênê te. Bêguman yani ew li bîra min carekê pirsek ji min kir got ma helbesta ceger xwîn ya kujanê bi dilê te ye zanîbû ku ez hinekî ber bi nûbûnê ve diçim. Min got du helbestê ceger xwîn bi dilê min in yek jê pîra torê ye eleqemşê ye pîra torê min dê pîrek tê ji torê û ya dê duwa jî di tarîka şeva hicran de lê di tarîka şeva hicran de jî intertekstuelîtê ye yanî hevheybera tenasa ji Şêx Nûredînê Birîfkanî bi seqaya Şêx Nûredînê Birîfkanî Seydayê Cegerxwîn wilo bi wî şêweyê ciwan û ew derxist. Rabû gote min got yanî. Ku min behwer nedikir tê ve her du helbesta bêjin ji ber ev her du helbest li ber dilê min gelekî şêrîn in û min bi xwe jî li ser vêya di tarîka şeva hicran de min nivîsandiye êdî ez behwer dikim ew dane berheva di tarîka şeva hicran çiraxek seyfetim ya Reb ji ser heya piyan ara bi carek vê ketim ya Reb nema min sebir û aramek heta dawiya helbestê û ya Şêx Nûredînê Birîfkanî yê ku ku wî ji yan Mela Ebdulqedûs yan ji rehmetiyê bavê xwe wa wergirtiye ez nizanim ji kê dane berhev ewa ku dibêje Muhammed hate Mi'racê yeqîn her ez ew im ya Reb di sîna şu'le wehacê çi nûr û pertew im ya Reb ez im Mûsa me ew dîn im bi ahîn û bi nalîn im Xelîlullah û Yasîn im çi pîr û peyrew im ya Reb bibîne yanî zanebûna kesa di tenasê de yanî na heşayê Seydayê Cegerxwîn ne ne ku ku belkî hinek yê edebî nezan bibêjin Seydayê Cegerxwîn ew dizî na em dibêjin na ev tenasa Seydayê Cegerxwîn ser seqawî çêkiriye gelekî dizanîbû ji ber Seydayê Cegerxwîn gelekî geriya bû hemî dizanîbû xist wê xwest wê jêhatbûnê û ku ev gotina kekê Ebdulsemed bû jê eger vegerine pirsê ez nizanim jimarayekê ya duwa ye yan ya siye ez wê nema qend zanim ku ev dane berhev kiriye di wê dane berhevê de bi rastî bi zimanekî pir pir edebî bilind ew dane berhev kiriye yanî eger ku em bibêjin comparative literature yanî edebê bi erebî dibêjine edeb el-muqarin yanî berawird edebê berawird yek ji wan kesa bû ku di edebê berawird de pir pir zîrek bû. Kekê Fewaz jî ez bawer dikim di vê meseleyê de baş dizanê. Çendî dikarîbû tişta nêzîkî hev bike. Goyekî gotibane filan kes wilo gotiye, wî bê filan kesî dî jî wilo gotiye. Yanî hem cewabdar bû hem jî ew rewşînbîriya wî ye ku hebû cih de ji me re dida xuyakirin. Bi rastî ez xwe qerzdarê wî dibînim. Min gelek tişt jê wergirtin, min gelek tişt ji pirtûkê wî jî xwendin yê ku ku wî dane min. Bi taybetî evê tesewufê wa gelekî kêfa min jê re dihat ku bi riya wî min sûdeke gelekî mezin jê wergirt. Hezar rehme li gora wî bê û li gora hemî yê ku wexer kirina yek ji wa jî ku belkî nêzîk bîranîna wî ya kekê Siyamend Brahîm e jî rehma Xwedê li wî jî bê û li hemî nivîskarê me yê ku wexer kirin. Gelek spas. Em vegerine cem malbata wî Letîfa Xan, Mecîd, Sema hûn dixwazin tişkî bêjin dawiya bernameyê berî em bi temamî dawî bikin. Eva qala şara Cegerxwîn kir walla hat bîra min. Ev êsta emrê wê sê sal û nîv bû teqrîben hema wî belkî çend meh pir zêde. Ev şara Cegerxwîn a hilkiştî bi jorê her du rex min bend û rez. Min dî pîrek tê bi torê ker di ber de tê bi lez. Taban îca giştik şeir digot û evesta di wê emrî de. Wê danî ser menesê û berî Newrozê şixulê mehekê di dua wê eliman û hefz kir û ser menesê wek ana tê bîra min wê danî û ev şeira xwe giş got. Bi wê çaxê xelkê wê xist dilê xwe de yanî di wî emrê biçûçik de qesda me pê ino hêdî hêdî hino wilo Zarokê xwe fêr dikirin. E zarok wilo fêr dikirin û hêdî hêdî dixwest bo kurdayetî têke bixwîna wan de. Belê. Ev bû. Gotina dawiyê Mecîd, Sema. Bixwazin tişkî bêjin. Em zê karim bêjim û spasiya we dikim yanî ve gelkî wilo gihan hevdû em ser vê çikê wilo şteqirîn û wilo gavek gelkî xweş bû ji we bi rastî ez gelekî gelekî kêfxweş bûm ez spasiya we teva dikim ê hatin û Gelek spasiya we re jî. FTV û vê vê gava han ra spas gelekî ji we re. Spas ji bo amadebûna we. Em ser serxaxiyê ji we dixwazin. Rehma Xwedê lê bê û cihî bihişt bê. Ez kêfxweş bûm gelekî bi nasîna we, bi axaftinê we. Mêvanê me yî hêja ê ku îro bi me re hûn amade bûn. Ez gelekî spasiya we dikim mamoste Ehmed, mamoste Tengezar û mamoste navîne me. Fewaz gelek spasiya we dikim mamoste Firyal. Mixabin mamoste Ne'me Dawud û keçikayê jî evê staş Qamişlo ala esas tevlî me bûne lê ji ber lawaziya înternetê nikarîbûn. Em spasiya we jî dikin û em sersaxiyê ji we jî dixwazin. Sax bê, sax bê. Taban bi min re yê ne? Belê belê. Kerem ke. Yani vêsta aneka hazir nebû ji ber tizane înterneta wan wilo yê. û ne gelekî saz kar e înterneta Sûrî. Belê. Bi rastî bavê wê nav hesreta wê jî çû. Dixwest gi bibîne û nedît. Gelekî pê bû gelekî heta lehza talî jî. Rastî lehza dawî yanî wek tu bê rojê dawî evesa tenê dihat bîrayî. Ew dûrî bû çavî lê bû a. Her duk nema dihatin bîra wî yanî. Hew ban wê dikir. Ban wê dikir. Hew ew pêr nedît pêr ma hesret wek qediye jî pêr ma hesret û gelek tiştê din jî. Dinya wilo yê divê berdewam bibe. Bikin. Weka de ew jî ew zehmetiyan hal wir dikişênê ew na tenê ye êw hûn cemê bûn hûn nêzîkî wî bûn hûn pêre bûn êwê ew tenê bû yanî dûrbûna wê û mirina wî jî tenê ser wê jî gelekî zehmet e min dixwest em hestê wê jî bêne lê mixabin ji ber înternetê me nikarîbû ez gel car dî spasiya we dikim û ez car dî ser saxiyê ji we dixwazim. Saeta we xweş bê û ez spasiya we tevda dikim û înşallah ya Rabbî wek dibêje em hevdu bi xêr û xweşî carekê dîsa kê heger gem bibînin û ev heleqe jî bi xêr û xweşî derbas be û spas ji we tevdar e. Gelek spas ji we re. Temaşevanê me hêja, bînerê me li her derekê ku me şopandin. Em gelekî spasiya we dikin. Em spasiya silavê we ê ku ji me şiyandin. Ê we sersaxî ji malbatê re xwest, we dilovaniya Xwedê ji rehmetî re xwest. Em jî spasiya we dikin gelek yek bi yek. Em tên çavê we. Spas ji we re bi xeleka me bi dawî hat. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Şev baş.